Ez Apotarhan niziki 26 sala li navenda çanda biharê taybetî jî beşa sînema û hîn bêhtir beşa şanwê de ez xebatên xwe yên hunerî dimeşînim anha kurtasiya ez karim vê bêjim. Ha bi rastî mijareke dûr dirêj belkî bi bernamekî dido meriv nikaribe wan hesta an jî wan bi serhatî bi serbûriya meriv bi lêv û bi ziman bike. Yani 2000 navenda çanda biharê hate damezradin piştî hilweşandina ku ez bêjim 5-6 hezar gunda îdî mecbûrî her kesî koçî bajêr kir em jî wek her kesî koçberekî vî bajarê êlihêne. û di aliyê çand û hunerê de yani yê ku herî werwilo min bala min dikşan û werwilo xwestekeke min a hîn piçûkatî hebû di aliyê henek û hîn di zarokatiya xwe de dedît meriv tiştna xwe de hîs dike û meriv dixwaze êdî wan xwestekê hindir êdî meriv hêdî bêxê pratîk û meriyetê de xwesteka min a şano jî wê alî dest pê kir 2000 de navenda çanda biharê hate damezrandin em jî wek koma şano em jî tevlî navendê bû û xebatê xwe şanowê me dest pê kirin. Tişta ku me dizanî bû berê beriya perwerde beriya ku em fêrî gelek tişta bibin. Tiştî werwilo rojane pêkenok û henek û çîrokên me yên gunda civaka deman biçûk me li çîrok û dengbêj û sohbeta nîqaşa me temaşe dikir. Yani di wir de hezkirinek çêbû girêdanîk me ji xwe çandeke qedîm hebû lêbelê hîn bêhtir êdî me ew hêdî me derxist ez bêjim pêşberî civakê êşên wê elemên wê xwestekê wê daxwazê wê ez bêjim hunermendek an jî şanogerek çawa dikarê ez civakekî re pêşengiyê bike çawakarê bi rêk û pêk bike aliyê rexne lêgerîn tevger rêxistinî bi her awayê bi şeklî şemalekî ne ku meriv bibe huner firoşekî ku meriv hunera xwe rabe di aliyê popülîzmê de meriv biwarmîne û meriv babêjim mezatê yani piyasê ku meriv were firotin hewldanên me nêrîna me perspektîfa me nebûyte şey nebûye rêbazî bû hîn bêhtir di xwesteka me daxwaza me ku em di aliyê hest û raman û civakî de û nirxên vê civakê esas girtin ku em ê çawa karibin ji vê civakê re di beşa şano de berhemên çawa em ê biafirînin hewldan û lêgerînên me û me xwest ku wa hewldan û lêgerîna jî em bêxine pratîkê de anha heya roja me ya îroyîn em kurtasiya em hatin. Yani birastî jî te ez birim wê dema zarokatiya min dedît berê digotin koçkên dîwana mesela di her gundekî de herî zêde yek di du hebûn civaka gund mêvanên ku dihat çîrokbêjên ku dihat derwêşên ku dihatin an jî dengbêjê ku dihatin hemî seknawa li koçkekî an jî ya diduwa bû bi taybetî jî bênavber bi taybetî meha payîzê dema ku xelkê ked û kusba xwe radikir û êdî ez bêjim derwêş, çîrokbêj, şanoger, ez bêjim yê ku bi hunerê re eleqedar ribab bû, dahol û zirne bû hem dihatin pêwîstiyên xwe yên ez bêjim salane ji wî gundî temîn dikirin hem jî ji rojekî di roja wek nîv festîvalekî me anha em nûtê dikijin bi taybetî mesela bi şev di hindir wade bû ama bi roj dema ku dibû hînkayî payîz bû li bênderên gundî neb tenê jî yani haya gundên derdorê jî mesela yê ku nêzî wî gundî bana dihatin û derbasî bênderê gund dibûn her dinya hînik bû xweş bû li ser wan bêndera rûdiniştin û ez bêjim mesela şano cara ewil min li wê derê temaşa kir yani wek şanowa kuça yani ez bêjim welwilo dik tinebû ronik tinebûn ama lêskên pir xweş dilêstin mesela yek ji hêjî bîra min e arşivan yani aş yek dibû aş yek dibû qeraş yek jî dihate aş mesela bîra aş dixetimî dema ku bîra aş dixetimê av nedihat ew feraşê aş nedgeran ar nedbû ew genim nedbû ar mesela ew piyes ew lêstik wek piyesekî we wisa lêstin serî min demam mesela kostümê xwe ecêb bûn yani
yani ve demi kostüm jî zêde tune bûn xwe ne mümkün bû lê belê ji gundiya temin kirin mînak ez bêjim kapûtê kî hebana êlekê kî hebana pêlaveke kî hebana an jî kopalekê kî hebana qelûneke kî hebana nîv şewqeke kî hebana an jî kumek an jî egalek dedît xwe dişibihandin diketin wî karakterê de yani bala meriv dikişan ji wê atmosferê derdiketin dibû beşeke hunerî yani me jî em dê nedigihîştin yani ev dixwazin çi bikin çi bêjin çawe bilêzin wê çi peyamê bidin em diketin nava wan xewn û xeyal û ramanan de werwilo bê deng û mewlo bi baldarî li wa temaşe dikir. Dema ku dibû êvar êdî dihat wek te jî gotî mesela Mîrza Mihema di jiyana ez bêjim Kurda hemiya de leheng û qehremanek û çelengekî ez bêjim demê ye. Yani mesela mêrev, çoşer, şevgerê şevê bû, ez bêjim lehengê wê çîrokê bû dest pê dikir heyanî dawiyê Mîrza Mihemed bê. Kî bû, çi bû, çawa hatiye afirandin, karakterek çawa bû, çilo bû. Lêgerînêk heqîqetê aslında. Yani lêgerînêk heqîqeta wê civakê ye, xweşikbûna wê civakê ye, çanda wê civakê ye, mîtolojiyên wê civakê ne. Ne Mîrza Mihema her wiha bi tenê. Yani gelek qehreman û lehengên din mesela di wan çîrok û dengbêja de dema ku me guhdar dikirin me digo gelo yani kesekî çawa ye. Mesela digo dêwê hevtserî ez nizanim işte pîra teşî rêz nizanim işte yekê ku sihirbaza gusîla xwe lev zîvirênê heft hevrîtê eciniya derdikevin her yekî ji wan xwestekekî dibêjin hûn bixwazin em karin di navbera sanîkî de dinyayê xerab bikin ava bikin wan hûn wilo utopyake dinyake dî em ji wê rûniştî bûn lê belê di aliyê hişmendî û lêgerînê de em pir li welata li pir ciya êdî dema ku her çîrokek her lehengek dihate gotin meriv bi xwe êdî sehnek çê dikir jê re meriv bi xwe sehnek çê dikir xwe didanî cihekî wê derê civak didanî wê derê bendewarîk bopsa atmosferek pir muazzem çê dibû yani hinek jî di wî alî de bandoreke pir ecêb li min kir mesela makyaja xwe taniya binêsê lê diçûn rijî ew tif hebûn pixêrî hebûn dema ku mesela dixwestin xwe bişibihandina ajalekî an jê jî yekî ez bêjim extiyar an jê jî ez bêjim simbêlê xwe stûr bike an jê jî hinekî xwe wilo bêxê wilo batirsok hene ya berê çê dikirin bi kinc û paça mesela diçûn ew rijî tanîn sêl tanîn ba xwe teliya xwe makyaja xwe dikirin mesela çakêtê xwe vajî dikirin li xwe dikirin yani tiştekî mesela hemî nav hev de çê dikirin ama di xweza xwe de ewqa jî tineyî ew tişt di afirandin û pêşkêşî wê civakê dikirin yani rûtîn bû her sal ji pişûka yani ji bîrayan ve bîraveriya min ve ew payîza ez bêjim derwêj dengbêj û şanoger û muzîsyenên herêmê taybetî ribab û dahol û zirne dihatine gund di roja sê roja diman yani ew wek nîv mihrîcanekî derbas dibû û heyanî em li benda êdî saleke dîbûn an jî heta ku ji her dimha etarokek werê yani em li benda êdî etarok bin kavê etarok kengî werê belê. Piştî van bu yerê ku di zarokatiya xwe de min dîtin êdî werhûlo gelek pir serê min de çêbûn. Mesela min ji rehmetiyê bavê xwe min pirsî bavê min nêzîkî sal temenî wî bû ço ser dilêvaniya xwe min jê pirsî min digot di zarokatiya we de jî gelo ev hebûn digo aniha hinek kêm bûne beriya bifikire beriya 105 salî yani tiştê ku min ji bavê xwe bihîstî digo hîn bêhtir dihatin 10 roja li qesira li qonaxê diman yani bi roj istiraheta xwe dikirin dema ku dibû şev û ber êvarkî êdî şan û wan bu yerê dî dest pê dikin digo yani wisa dikirin ku bi rastî jî meriv yani hewqa bîra çanda Kurd bi taybetî beşa şan û meriv dikare ji wê dê bigirê dest
Yani بأري يونان أجي كي مثلا يونان أجي ليستكين خوا أزبيجم بتايبتي ليستكين جدار و لكوشو كولانا مثلا أزبيجم كوي سيرليت دقوتنيا مثلا چند كورتا ليستك جي إيشو ألمين ويجوا كي يونانا مثلا بلان سازيا وادكرين و بدست گرها گندا دکرین دشون دمها سیمها چارمها دگریان gezgin دگوتن ya mesela her رو بخشکا وال ملیوا بو آنجی عربه که گا آنجی حسبا پلان سازیا خود کردن و کاستوم خوارنا خو بخوارنا خو دیگه لی باور بکه از دیگه کو مثلا هین باوی میشی جباوی خو پرسیه yani هین و دمیجی هین بهتر بونه yani حتی مثلا دهات دگوت دگو دماغو از بیشم مثلا از بیشم یکو وی گوندی بریوت برتینی و دمی دمک فاودالیزمی بو یعنی گوند و چند در دور یک یعنی از بیشم پیشنگ دیدی که وقت نیو آقا وقت خودی لوده درکتن دماغو تانگداو دبو آنجی از بیشم عالیه دمورالیزه ده پروبلم و پسکریک نویچیک بود دگو تقص گازی وان شانو گره هنرمند ناتکر تایبتیجی بشا شانو daha دگو روزک به دروش بجی یعنی او خیال سری خوده او جی او آستانگی سری خوده پروبلم و پسکریکن و جوا که گر کو نه بشین هنری و نه چاره سر کردن نخو نایه چاره سر کردن جبر کو yani deruniya insan nerm dike behter le hulu germ dike da ali afrandın o alternatif ada hin behter meji edil dereki na khatme hişk nake behter yani mego rehabilitasyona ez bejim peşketina civake bira hüneri yani çirok u bengeh u dengbeje me hayani roja me ilo be beşin hüneri be teybetin beşa şanwe yani bandorek her hoş ser civake giriye. Yani jberku natürel yani xaza xoda tişteki var bulu modernizm lebar ne giriye. Tişteki var bulu az bejim kapitalizm bulu zede ne xwastiye tevlib ki. Ama le muhabil melev roja meya iroyin melev benaseb ke bene cem hevdu yani hinge az bejim 100 salı nabara her du evkada Çin'a da serdesti bindestik çe bu. Yani evce bir destek kapitalizmi. Mesela çar divar çekirin, u dikek çekirin, çar ronluk anin, u deh kursi danin vederi vil vede giredi de. Vaka yeki ku beje az tabzor tateynim vederi az mecburi lve le istiketi tamaşa bike. Evce kirin vak bazaraka abori yani نرخ نما واتن نما از بیشم تهم نما دخوازا خواهد تشتک کرن نما همی شوشتن لحفت بیجین گو موخلا کرن مدرن کرن و لسر ناوی مدرنیته اگر کو نبوی تشیر ربازه بی نامشه بما وصاد به دالی هشمندی ده خواستن بما بدن قبول کرن به تایبتیجی کردستانی اما گلک مثلا بشین مینشانو گلک جواناجی تبلی بود yani خواستن کو تشتا کو چه بکن باوجنا پازاره وره بفروشن لیدن د جوهر خدا د خوشک بونا خدا د تام خدا نهشتن لیبل وان دمن داوی هنیک لخوا وگرک هيا هنیک لخوا وگرک هيا مثلا وقت از بیجم کماشانو آرسان پولادوف نواندا چاندا بهاره İnsan me proje, me du proje me be peş kıstım. Yek jiji bi taybeti beşa zarok, leistiken zaroka, yek jiji bi taybeti liser beşa mezina. Yani anha juanen me yani de ravşeke yani pır ne başlara merif hineki vekili objektif beji ne merif beji. Yani aliye bişaftine de aliye legerina ne hakikat de kesayet ya xavunda kiriye hişment ya xwa wanda kiriye legerinik win tund dilu canji nehiştiye ve kapitalizmi ve sistema ku evqa zemin jwara hazır kiri nehiştiye ku jbo xwa yek saniyeyi bifikri her tüm zikeki ter u dehi birçi legerinik din jberku evji hinekiji de aliye politik yani politize kırına civake de yani beşeke perşemiton hazır nazır kırına. Jberveşe demin mego leistiken me behter liser bişaftın
و اسیمیلاسیون لخوگرینا مجین خوین اساسی جواکا خویا اساسی اساس گرتن او جی بنگها خو کوکا خو هنر خو جنوب مشین بکی آف بده خودی لیدر که و پیشکشی و جواکی بکی یین زارو کانجی آنها مخابن evji idi hin yani derdeki hin mesdire zarok dayık dibe yani em ve Kurd var u Mesopotamya em dijin li mixabin tekiliyen me sohbetin me nikaşen me pevçunen me dahi bune bi Tirki em ne hem ber zamanana bila em sad zamanı bizan li behtir me gotiye yani دوی اول زمان زکماکی زمان دایی که تپی بده حس کردن به چیروکین و به شانوه و به سترانین و یعنی دوی بنگهک تجوی زارو کرده چی بکی کو صبح دصبح خودی لوی کسایتی خوش کوه او کسی کو نزان بیش کوهاتیه نزان و نزان به کو وجه هره یعنی هنک دوی مره دوی آلی ده پر حساس ده بگره او پروژه مایا زارو کاجی به تایبتی حس کردن yani van deme davi daristanan dibirin darên fêkiyan dibirin ew ajalên ku di nav wê daristanê de mecbûrin diterîkin diçin diterîqin yani çap û rast digerin ji ber ku hêlîna wa xera dikin wargehê wa xera dikin darê wan jê dikin fêkiyê wan mesela guhîjên berrûne kizwanin bitmin kojikên hillûne wana hemî dixwaza di çiyê de hene ev ajal debara xwe buwa dikin hem heskirina ajala hem li hember derketina şawat û tunekirina daristana bêhtir me ev mijar girtiye dest ku bi zaroka em bidin naskirin bidin heskirin û ev ajalên ku hatin nava bajêr jî terîqîne hatine nava bajêr mesela gelek cûreyên heywana em bînin yani ji bilî xwedî derketina wa derkeve dema ku em gelek bûyerên nebaş em dibînin ji bo ku yani ew ajal yani pêwîst e ku meriv nikaribe têr bike min nikaribe lê xwedî derkeve tew nebe wek insana zerera herî mezin em didina hem wan ajala û hem xwezayê kurtasî ez karim vê bêjim ev her du projeyên me yani duruşma me jî ev e her zarokek gulek her gundek leştikek ev her du projeyên me xelas bûne em ê demekekin de em ê derbasî êdî ku em bigihîne civakê bikin. مگوت کو رش مرف اساس نگری مرف سپیجی نبینی جبر کو هر دو هفدو هفسنگه که هکه کو خوشین و جواکی ترت اساس بگیری و تنخوشی و جندیتی ببری نامش او ندبه هنر و نجید به رستک جیانی دویت هر دو هرد کا بگیری دست و لهمبر و هرد کا مرف دکاره به دالی هنری ده çawa meriv bibe bersiv lêgerîne ki heqîqetê meriv esas bigirî. Civakek muhakkak yani her civak reş jî heye spî jî heye piçûk jî heye mezin jî heye. Lê belê esas girtina her du nirxa ku tu ne bi hev re wek hevsengekî ku tu rajê mêzînê alî jor bê alî xwar bê nameşê. Pêwira huner û hunermend di civaka ku tê de dijî civakên cîhanên giştî lê bi taybetî civaka xwe divê wê hevsengê baş karibê bihonê binirxînê û li wê gorê beşên xwe yên hunerê re jê re bibe bersiv ger ku tu bi pîkî tenê bihêlî wê seqet bibe anha ez bêjim hetanî demekî ev kêmasî me jiya me her tim xwest em tiştekî dî bidin civakê lê di pişt perdê de problemun psikîrêkên wê civakê hene xwestekên wê civakê hene ger ku ne bi riya hunerê bin beşên hunerê bin
Yani ve çava ev kes anj problem u psikolojik ve civake tekar bi civaka ke di bide haskerin bide xoş bide nasin u anj jivan eş u elemi u xaste ke te çava karbe jerebe bir alternatif ke di ku tu jerebe afrini peviste ku hünermendek rast yani tikesi be ideoloji be bavari tüneye li beriya ve bavariye peviste ku ev pewira ya hüneri beşata ya hüneri şano ya peviste ku tedve şan ve de hin behter nirxen ve civake esas girtina ve civake berhemen ve civake xoşikbun bedevbuna ve civake u xasteken ve civake be problemum be psikrik sadi dehci be pewirik teya çima dibejin hünermendek peşeng ronikeke peşya civakeki Dve dünyayı da meriv hin beter. Meriv ve esas bigre ulusal ve perspektifi meriv karbe civaki zanız bike ronik bike her hele jiyane da meriv yani tevne beji sabi de 20 ji meriv kari revreşke ki jere plan sazi ki ji derxe. Ve herkes her ferdek peviste ku bireke xwe yani hebi dibêjin ya yani meriv ji cerê cîranê xwe meriv kare carekê avê vexwe newsa ya meriv biker kare cîranê xwe xwarinekê nanekê tu bixwaze lê heke ku di aliyê ez bêjim pêşe rojê de ku bingehek te hazirîk te amadakarîk te tu nebê wer wilo merivê rût û tazî bimînî. Kesê ku xwedî ne bîreke têr û tije bîreke hunerî bê di her beşên hunerê de şano dibe, müzik dibe, dengbêjî dibe, çîrok dibe, wêje dibe, helbest dibe her hêla jiyanê de ku tu wê bîrê ji xwe re lêgerînên te tu nebin û tu ji wê bîrê her tim tu bixwe ew bîr wê vale bibe. Pêwîst e ku tu yek pêwîstiya te ku beşeke hunerê hebe ku tu xweber de binê wê bîrê û tu yekî jê derxe û tu sisêya te neafirînê tu nebertî şûna wê tê zû biqedînî. Me wisa bîra hunera Kurd me hengî me jê kişand û xwar, me jê kişand û firot, me jê kişand û li ji bo berjewendiyên xwe me bikar anîn me aniha ew bîr hema beje berhatiye ber xitmandinê. Teqqes divê meriv li xwe vegerek tund derkeve. Bi taybetî civak pêşengtiya vê civakê jî ciwan dikin. Teqqes divê li xwe vegerek tund vegerê. Yani li ser me got her dar li ser koka xwe û her giya jî bin kevir de namîne. Teqqes divê ew rastiya vê civakê hunera vê civakê bîra ku me vale kirî bi pêşengtiya ciwan û hunerê divê ku ew bîr careke dî werê dagirtin. Ez min qala 100-150 sal berê hunera ku dihat gunda, hunera ku dihat ristin, dihat hezkirin û bi bendewarîke ji salê heftikî li bendê diman. Ama îro roja me ya îroyên em mêzelin hewqa îmkan û derfe teknolojî nizanim çi ez naxwazim keve alî modernîtê de. Ji ber ku em bêhtir wê sanalê wiyan ez bêjim demkî em esas digirin bi taybetî bangewaziya min ji bo ciwan û zaroka. Yani pêwîst e ku meriv ku heke meriv karibe jê sûd wergirê meriv wêne wergerîne ji bo berjewendiyê xwe meriv bikar bîne. Lê roja me ya îroyîn ji sedî sed ji dûrikê me vala kirin, xurişka me vala kirin, bîra me ya hunerê qedîm ku hezar sala me tiştek jê tê de me nehişt, me hemî me vala kir. Ji niha pê ve pêwîst e ku meriv civaka xwe, erdingariya xwe, xweşikbûna xwe, bedewbûna xwe, xweşiyê xwe, nexweşiyê xwe, reş û ez bêjim spiyê xwe meriv esas bigirê û li bu perspektîfê meriv beşên xwe yên hunerî de li xwe vegerek tund çê bibe ku meriv karibe êdî bi rastî jî vê civaka qedîm û pîroz meriv tevsîf bike di aliyê hunerê de.